Ji dema ku PYD desthilata deverên Kurdî ji rejîmê wergirt, piştî şoreşa Sûriyê bi proseyeke plankirî, xebatkar û çalakvanên Kurd yên dijî rejîmê û xwedî bandoreke berçav di civak û şoreşê de kirine armanc, yek ji wan lehengan Fuad Îbrahîm bû. Fuad Îbrahîm gelek caran ji aliyê rejîma Baasa Sûrî û PYD ve hatiye girtin. Cara dawiyê di 24 ê Adara 2017 de li ser destê PYD baskê PKK li Sûriyê hate revandin. Ji dema binçavkirina wî ve tu agahî li ser tune ne û çarenivîs nediyar e. Îbrahîm di salên heştêyî de tevlî Tevgera Azadîxwaza Kurd li Sûriyê bû. Wekû endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Azadî ya Kurd li Sûriyê cihê xwe digirt. Ji kesên pêşin bû ku beşdarî di xwepêşandanê li dijî rejîma Esed li bajarê Dêrikê kir. Piştî damezrandina Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, Îbrahîm bû endamê wê. Di dema damezrandina Desteya Bilind ya ENKSê de ji endamtiya Emîndariya Giştî ya ENKSê re hate hilbijartin. Di di duyê meha dehan de ji sala 2016 PD Îbrahîm revand. Ji ber beşdariya wî di xwepêşandanekê de di hevdehê mehê de ji heman salê ew serbest berdan, lê gef bi kuştinê lê xwarin eger dev ji karê siyasî bernede. Lê Fuad dev ji bawerî û karê xwe yê siyasî berneda û karê xwe berdewam kir ta ku di 24 ê Adara 2017 de li ser destê PD li Dêrikê hate revandin û binçavkirin. PD mukir nayê ku Fuad li ba wê girtiye. Xebatkarê Kurd Fuad Îbrahîm ku yek ji endamên serbixwe bû di Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de û nûnerê Tevgera Ciwanan li bajarê Dêrikê bû, di zindanên PD de ye û raserî îşkenceyeke tund hatibû. Ji ber wê yekê pênc caran hate rakirin ji bo nexweşxaneyê û rewşa wî ya tenduristî bi yekcarî têk çûbû. Tevî wê yekê hîn jî bêguneh di nav çar dîwarên PD de ye. Ango tenê Xweda çarenivîsa wî dizane. Fuad Îbrahîm bi temenê xwe di deh saliya pêncan de ye. Xêzandar e û bavê heşt zarokan e, sê kur û pênc keç in. Li gel dayik û hevjîn û zarokên xwe li gundê Şekir Xaç dima. Ji dema revandina wî rewşa zarokên wî pir xerab e. Ew li gel dayika xwe li gundê Şekir Xaç yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Ji dera debara jiyana wan jî tenê dahatin buxçeyê wan bû ku ew jî debara jiyana wan nake û kêmtirîn pêwîstiyên jiyana rojane dabîn nake. Di destpêka sala 2019 de Fransa xwest ku bi rolekê di nêzîkkirina aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê rabe. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û PYD re bi cuda cuda bi wara civiya û destpêşxeriya yek helwêstkirina Kurdî li Sûriyê pêşkêşî her du aliyan kir. ENKSê amadebûna xwe daxuyanî lê hin mercên wê hebûn, wekû destpêk, serbestberdana revandî û binçavkiriyan û eşkerekirina çarenivîsa wan, serbarî rawestandina kiryarên PYD û rêgiriya wê lê karê ENKSê û partiyên wê li Rojavayê Kurdistanê û dubare vekirina ofîs û baregehan wekû diyarkirina niyazên pak ji bo destpêkirina danûstandinan û yekhelwîstiya Kurdî. Ji aliyê xwe ve PYD jî xwe ji destpêşxeriya Fransî bi eşkere neda paş, lê di heman demê de tu gavên cidî neavêtin ta ku piştî salekê ji destpêşxeriya Fransî û hewlên hin aliyên navdewletî û Kurdistanî, bi taybet yên Herêma Kurdistanê, Serkirdeyê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdê ber bi wê destpêşxeriyê ve hat û di twîtekê de heman destpêşxeriya Fransî ragihand û got ku ew ê kar li ser doseya revandî û binçavkiriyan bike, komîtekê bi wê mebestê ava bike û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê jî bi encaman agahdar bike. Serbarî vekirina rê li pêşiya vekirina ofîs û baregehên ENKSê, weşandina çend tometên li dijî serkirdeyên ENKSê ku ji aliyê PYD ve hatibûne derxistin, lê tanha ji bilî vekirina ofîsan tu gavên din ji aliyê PYD ve wekû diyarkirina niyazên pak ji bo nêzîkkirina aliyên Kurdî nehatine avêtin, bi taybet doseya revandî û binçavkiriyên Kurd di zindanên PYD de. Xebatkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê bi dirêjahiya xebata xwe ji aliyê rejîma Sûriyê ve, her wiha piştî radestkirina herêmên Kurdî bo PYD ji aliyê çekdarên PYD ve, raserî girtin û zindankirin û îhane û eşkenceyê hatine. Şûna eşkenceyê li ser laşê hin ji wan girtiyan ta roja îro wekû bilgeyekê diyar e. Tanha xebatkar û serkirde û çalakvanên Kurd wek Behzad Dorsen, endamê Polîtbîrowa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û çalakvan Emîr Hamid û Fuad Îbrahîm, her wiha bi dehan endam û alîgirên ENKSê ji aliyê PYD ve binçavkirîne û çarenivîs tanha nediyar e û tanha PYD pabendî bi lêdwan û ragihandinên xwe derbarê serbestberdana revandî û binçavkiriyan de diyarkirina çarenivîsa wan nekiriye. Bi tenê di mehên borî de hejmarek ofîs û baregehên ENKSê û partiyên wê li Rojavayê Kurdistanê hatine vekirin. Çavê gelê Kurd jî. Li yekrêziya kurdî ye û çavên malbatên revadî û binçavkiriyan li dîtin û hembêzkirina xwediyên wan e. Elî Omer.